Kurd dibêjin bera xwestî perê maldara be xwestî yan ya xwestiyê perê maldara be neyê toz pêketiya be. Başa mamoste ev gotina rast e jî bira xwestiyê pera ve maldara be nebe toza pêketiya be. Rastî jî yani bira merî xwestiyê maldara be ne ê ku ez zanim ne ê mesela toz pêketiya be yani ê wek mero naxwaze gotinekê nexweş be jî yani hinek mirov hene ne başin mero naxwaze ê wan be yani mero dixwaze mesela xwestiyê perê maldara be rast e lê mero naxwaze yên ê toz pêketî be ê toz pêketî be wek gemar haşa heziratê yani tiştekî ne baş e. Wek tu dibêjî bira mero dijminê me re zana be ji dostê me re nezan baştir e yani mero yani yekî ne baş e têkilî keve yani xwe mihtaj jî bike gelekî zehmet e. Belê, belê. Dirvêsiye Birengî pendatê gotin û hatî gotin û yani diwarê me jî diwarê pratikê jî em bi hewcetî wêne yanî tu daxwazî kesekî qenc be ji ber xwe fedî bike çêtirê geyekî ma ê ge toz pêketibe ê toz pêketibe mane xwe tu hêviyê ji xwe nakir ji ber hema ême malê me erê feqîr hebûn bes dîwarek bû û du teşkê evê paçxa jî çêkir bûn bes çû hundirê wan avreşandîkirî bû maltî bû bêhna telê derdiket yani ne feqîrtî tenê ê hêviyê ji xwe nakir ê toz pêketî ma tu nikar toza xwe jî danî mane xwe bêkêr bihêvî mere hege hewcerî viya bê ya mere viya tişna ji me re bixwaze û mere dengdarî wî bê ya mere daxwaznî wî bin hikmî wî de bi wê gelkî zor bi ji me re îja ê yekî ji ber xwe fedî bike zarokê canê ra be ekîd wê weteyê me re biqedirîne ji ber wê wê ew jî xwe têx bê hawî îja yek dayî berêkê mere yani canêr û ne canêr bî rengî mere karî